Her bijî asayîş. Hevalno, berî ku em dest li bernamê xwe bikin, em bi xêrhatina dayikên xwe û gelê li vê derê hadir bûyîn. Bi şexsê Şehîd Pîr Çeko û Agir Cefrî û Heval Şêrzad û şehîdên şoreşê hemûa şehîdên 74 fermana, em hevala daway deqek rêzgirtin dikin. Şehîd ronahiya riya me yîna sax in ti carî namirin. Min wêneyek çêkir, min xwest her tim lê were meyzandin. Ez bûm dengek, min xwest her were bihîstin. Ji boy welatê xwe, ji boy cîhanê, ji boy gerdûnî, Rêber Apo. Car û tucara wê roja reşa serokatî ji me re kirî, wê roja tengav em ji bîra nakin. Wextê wê rojê em hatine bîra wî, roja rojbûna wî, roja tengaviya wî, lazim e em miletê Êzidî jî wê rojê dî bîr bînin. Roja tê de hatî girtin û roja tê de hatî dinyayê. Weke vê rojê hate dinyayê. Vî weke vê rojê gulika geş bê nêv miletê me Êzidî de. Em 38 ji bîra nekin. 38 wê tengaviyê wî agir û xwînî herikî me ve hat, ew roj bê bîra me. Vê rojê miletê me jî kom bibê. Û em çi bikin û em çi bêjin î kêm e. Em niha çi ji serokatî re bêjin, em çi ji gerîla re bêjin, em çi ji van hevalê şehîd re bêjin me kêm gotiye. Em dibêjin heka serok nebe îro em li vê derê adir nedibûn, em li vir nedigihane êk, me nikarî em kul û birînê xwe bêjin û weka hevla û şuxlê pîşketî me nikarî min şingal de bikin, vî fikrê paqiş em vî karî dikin, em van hevla dikin, em van meşa dikin û rojbûna wî em hêviyê ji Xwedê dikin, rojbûna xêrê bê, a xweşiyê bê, a azadbûnê bê û em hêviyê ji Xwedê û mêrê behtina miletê xwe Êzidî dikin, zû nedereng serokatî azad bibê, nêv miletê xwe de, nêv şervanê xwe de, nêv gerîlayê xwe de. û em dîsa dibêjin rojbûna wî hemû miletê Kurd û dost û xêrxwazê miletê Êzidî jî pîrozî wê, em dibêjin pîrozî wê 10 cara û hol hola Tawisî Meleka û serketina miletê Êzidî wê û serketina gerîla wê û serketina serokatî wê. Bijî Serok Apo, bijî berxwedana gerîla. Em gelek gelek spasiya day Pakîz dikin. Şer dike azad dibe, azad dibe bedew dibe, bedew dibe tê hezkirin Rêber Apo. Çarê heyvanistanê zayîn û hem nû roj e, şadîman û şahî ye, ceşna rojbûna roj e. Çarê heyvanistanê zayîn û hem nû roj e, şadîman û şahî ye, ceşna rojbûna roj e. Pisînga asîman de stêr û heyv û roj e, li rê wê beşna semî nû. Ez vê çarî Nîsanê li Serokatî pîrozî dikim, li miletê bindest pîrozî dikim, li Êzidiya hemûka vê çarî Nîsanê pîrozî dikim, miletê me Êzidî. Îro ez wan Lîlay ê serê çaya pîrozî dikim. Ez bi xêr hatina we dikim û îro em hatine vê dinê bi kêfxweşên. Xwedê bike ev sal bi xêr û xweşê û salî ketê hî xweş bê û Xwedê bike bi ser hildan bê û kêfxweşî bê. Înşellah sala a ketê jî ev xêr û xweşî bê û em vê salê em got em li Serokatê pîrozî dikin û li jinê cîhanê hemûka pîrozî dikin û em li miletê bindest pîrozî dikin û ev şervanên me serê çaya ev ê ke zehmetê dibînê vê berxwedanê min li wan pîrozî dikin û Xwedê bike bi serkeftin bê û salî ketê hî xweştir bê û em têk de bi serkevên û me ji bin destê derkevên û em jî weke xelkê û alemê yanî em bi rêxistina me qewî bibê û serkeftin bê. Vê rojmîna a serokatiya em serokatî em pîrozî dikin û civaka Êzidî pîrozî dikin û em hemû minasiba rojbûna em hatine vê derê Ekersê em miletê Êzidî hemû û hîvî dikin daxwaziya me a weke dayikê Şingala serokatî ji hepsê derkeve. Haka serok azad bû tu zanî jina Êzidî azad bê. Haka ne fikrê serokatî be nekeve nêv jina Êzidî de niho em negihiştine vê astê. Me tiştek nizanî. Em ji fermanê xilas kirin 38 di sê DAIŞ şervanî xilas kirin. Ta dihêm qencê serokatî ji bîr nakin. Daxwaziya me serokatî ji hepsa derkevê. Daxwazê me dakê ê Şingalê.